پشتی آزادکردنا باژار مووسڵê ji destên çekdarên Daeş ji Mosulî pitir li cihên karî tête dîtin wekû kirêkar. Mîna karên destî û cihên amadekirina gelek ji corên xwarinê. Ev ji ne berhingariya her astengekê dikin da ku berdewam bin li ser karê xwe û nanê zaroyên xwe rojane bi dest bêxin. أني مرة Ez jineka bîjinim û kewdanên nexweş ser min daborîne. Nûke ez li cihekê kar dikim yê durustkirina xwarinê ye. Ji ber kewdanên nexweş ez karî dikim. Min çend êtîm hene û min mûçenîne. Mêrê min jî miriye. Nexêr kes rehmê bi kesê nabid. Jinê çi mafê xwenîne û çi rêzgirtin lê nahête kirin. Berçavên wan jin tiştek nîne û eybeka mezin e ku jin karî dikin. لا يوجد أي حق من حقوق چه مافین جنان لباجر موصلی نینن و لوی باجری گلک هاتیه پشگه هاویتن توشی گلک کشانات بتن جبر کاره وی و آستانکن مازنت کفتر رگاوه دا جبرگو او بتنه کارت کت و نان زارو کت خوب دست خوبتینت وەکو ev jine diyar dikin ku neş ber wê çendê mafê jinan li vî bajarî hatiye berqerarkirin. Nexêr, ew jê neçarî kar dikin û rojane zêdetirî 10 dem ji mêran berdewamin. Her çende civakê Mosulê heta nûke yeksanî neêxistiye navbera jinê û mêrî da. Ji ber ku her jineka kar ket, gelek lûmeyî û rêgirî lê tête kirin. أخوي المرأة تعبانة فد مرة Birajina min gelek yamandiye ne mûçeyek ew neçû. Ew nûke bîjin e. Demê derdikevin û karî dikin xelk lûmeyî wana dikit. Ew li malê rûn te xwarê wê ji birsa bimirin. Em nizanîn êdî çi bikin. Em ji şerî derketîn û şer bidawî hat. Lê zehmetî her ji bo me ne. ولا أكو ولا ممكن راح يكون چی اکسانید نوبرا جن و میرادا نینن لباجر موصله بو نمونه او جنا کارت کت و درد کود جاوکی کم لیتی تنیرین لی برواجی ها کار جنه برهفت کت Li vî cihî zêdetir bîjin lê kartiyan û bi taybet ewên qurbaniyên şerê azadkirina Mosulê ne. Zor beywan çendîn zaro bistûkura wan dane. Lê ew dibêjin mafê jinan û yeksanî di navbera mêrî û jinî da hatiye ji bîrkirin li vî bajarî. Ji ber ku heta nûke çi kesûlayenan xul me nekiriye xudan. Kawa Emer Dengê Emerîka Mosul. هيدي